Em koçber bûne, em ji Kerboran, ji Şibêbiyê em gundê me xira kirin û me ji ber dewletê baz da em hatin. Ev sih salê me ya me Stenbolê ne û ev sih sala em çine Nevrozê. Nevroz rojeke bi qîmet e, rojeke me ya, ya me Kurda ye û gelê Kurd hemîkî Nevroz pîroz bê. Ê li hepsa, ê zîndana, ê bajara, ê li deral her derê Kurd û Kurdistanê Nevroz pîroz bê. Bila Kurd xwe nedine paş û pêş, bila hemî xwe bidine pêş. Heyran Xwedê vî însana dev ji xwe berdaya, dev ji xwe neberdin, heyran vî tiştê berdin ne weke berê ya. Her tişt paş ve kirine, pêş ve herin. Em ketine ew ka wê de ber xirxirê de û vê hinek halo dikin, hinek halo dikin, hinek halo dikin. Tev de rabine ser xwe. Nevroz e, kes nemêne di malê xwe de biçûk û mezin hemî rabin. Û û heta biçek xwîna me heye me li pey vî îşî ne û em li pey miletê xwe ne û em li pey her tiştê xwe ne û Nevroz e û sersal e û Nevroza gelê Kurd e û 21 Adarê gul vebûne li Gebarê û dayik ne û negirîn dayê Hemza hêjayê û şehîdê gelê Kurda yê me em çi bikin wela Hemza hêja. Cilê kesk û sor û zer li xwe kin weke min her tiştî xwe kin. Rojeke pîroz a, em bigerihin, em şêv û ro digerin, em bê rojeke zehf e meqbûl a, her kes rabine ser xwe. Her çar terefê Kurd û Kurdistanê pîroz bê li wan. Pîrek rabin, ev hemî tişt bû pîrek. Ma carê pîrek hebûn li dinyayê. Pîrek nebûn, pevûkê pîreka nebûn, pîrek pêş ketine, pîrek bûne her tişt. Hemî kesî nas kirin û em bûne însan, em bûne xwedî ziman, em bi xwedî bûne her tişt. Ma carê em hebûn, wela em nebûn. Her tişt me dixwaze ku rabine ser xwe, got rabê her tişt heye, got rûnê nîna. Divê tu rabî. Serkeftin, serkeftin, serkeftin her bijî Kurd û Kurdistan. Ew ji xerîba û nasa Ewropa, Stenbol, Kerboran, hêviya min ji wiha ye her kes rabine ser xwe, kesek ne rûn rojeke giran e û rojeke me Kurda ye. Her çar parçeyê Kurd û Kurdistanê silavê min ji we re ne Newroza we hemiya pîroz bê. Li Newroza me vayê hat. Em ê çine Newrozê, em ê tiliyê xwe hildîn, em ê lîliyênîn, em ê ji dayikê şehîda re, em ê ji xwêkê şehîda re, em ê ji bavê şehîda re. Heta em sax ne me li pey doza wan e, li pey şehîdê xwe ne, li pey her tiştî ne. Newroz ji ber me muhîm e, Newroza Kurda ye, Newroza her kesî ye, Newroza me ye. Em ê çin Newroza xwe. Daxwaza wê me ez zanim daxwaza wê ku em serkevin, em qizinc kin. Em li pey serokê xwe ne, em li pey Newroza xwe ne, em li pey şehîdê xwe ne, em li pey her tiştî ne yanî. Gelê Kurd oo Kurdên heta dê bes e. Kurdê me qenc in, Kurdê me cesûr in, Kurdê me taze ne, Kurdê me jêhatî ne. Em dayikê em em qurbana dayikê şehîdê hemiya bin. Em li pey şehîdê xwe ne yanî, em li pey doza wan e, em li pey serokê xwe ne û piştî çavê Silhedîn Demirtaş em li pey hemiya ne. Meyzêne, wê salê Newroz nebû min Newroza xwe li mal çêkir. Min Newroza xwe li ser sifriyê çêkir û min Newroza xwe got, wê salê Newroza me nebû û Newroza xwe min çêkir li malê. Em li pey vayê got binê zîndaniya de ne, vayê got binê talan û deviya de ne, em li pey va qesa ne. Û em ê xwe xemilênin, em ê ne Newroza xwe kesk û sor û zerê xwe li xwe kin û em ê xeftana li xwe kin û em ê xwe li xweşik kin. Newroz em zanin û yekîtiya Kurda dike. Newroz ji bo Kurda ye. Em serê xwe bi Newrozê dihildin le û roka gelkî baş e û roka gelkî bilind e ji me re. Em kem Kurd û hem her çar perçê Kurmanc em vê Newrozê dibine yek. Vê Newrozê em dibê înşaellah Newroza bê em hemû bibine yek destek ne bibine wilo perçe perçe û hemû diştegalîk bê xeberek bê. Newrozê çekê me yê Kurdî hene çekê me êm her sal li xwe dikin û xelk hemû dinya hemû zanê no ev çekê Kurdî ne û em xwe gelkî xwe pê dibînin û ev ji me re gelkî îlo serbilindayî ye no ev çekê me yê Kurdî ne em xwe bi wa dibînin. Destek bin û înşallah tiştekî sala bê destek bin û îsal jî kê wilo bi xweşî bê û tiştek nebê û ev şer hemû li devera bisekinê. Hemû miletê ne ê Kurdî tenê jî ê misilman jî înşallah wilo. Newroz ji bo ku giş kurmanc e. Newroz ji bo kurmancê me giş e. Ji bo min bine yek. Ji bo zimanê me, ji bo çanda me, ji bo kultura me, ji bo ku em bibine yek. Newroz Newroz xweş e. Newroz agirê serhildanê ye. Newroz ez pir çûme Newroza. Ez pir çûme Newroza. Ez hê em li Adenê bûm diçûne Newroza. Bi zemanek li Adenê yerleşmiş bûn. Ê li Adenê diçûne Newroza. Newroz xweş bû, kêfa me zaf xweş bû. Wa demê berê. Newroz pir zor bû, îşkence hebû, zilm hebû, zilm hebû, baskî hebû. Dîsa em netirsiyan, dîsa em diçûn, dîsa em diçûne Newroza. Yanî dilê me dixwest, ji dilê me dihat. Newroza berê jî xweş bû, Newroza berê xweş ji vêga xweştir jî bûn. Çimku daha zewqa wê daha çê tiştê tiştê wilo dewlet ew nabe daha xweştir daha zewqa wê bitir e. Em azadî dixwazin tebî ke em azadî dixwazin. Ji bo gelê Kurd dixwazim ku gelê Kurd gelê Kurd giş bê yek. Dijminitî bes e, birakujî bes e. Bera gelê Kurd giş bê yek. Bangeziya min ew e. Em dixwazin însanê me ji heps û zîndana derkevin, serokê me derkeve, em dixwazin însanê me ji wê rezîliyê derkeve û em dixwazin ku Newroza me ser xêrê bê Rebî li ehlê me, li miletê me, li girtiyê me, li heps û zîndanê me, ehlê me ji serê çiya em li wa pîroz dikin û Rebîl Alemîn bike bi dilekî xweş, Rebîl Alemîn derbas bike. Em diçin, em par jî dîsa em çûne wê derê ku Rebîl Alemîn iznê bide em ê bêtifaq dîsa çin ku Xwedê iznê bide me û destûrê. Em ê dîsa çin û Rebîl Alemîn bike ku bi dilekî xweş û ser xêrê bê û derbas bibe. Em dixwazin ku anî dinya bibe aşîtî û dinya xweş bibe û her însanekî bi zimanê xwe biştexilê û em dixwazin ku dinya xweş bibe û însan ji heps û zîndana derkeve. Em dixwazin ku dinya bibe xweş bibe ji berê xweştir bibe. Banga min ji gelê min ji kurmanc re ji kurda re ez dixwazim ku însanetî û biratî çê bibe ku însan bes bimre û însan bes bibe keve ti kes dayik kezeba ti kes dayika bes bişewitê ku dayik bibina kes kezeba dayika hew bişewitê ne ya kurda ne ya tirka. Em dixwazin ku weke biratî çê bibe û Newroza me ser xêrê bê Rebî û bi dilekî xweş derbas bibe û Rebbil Alemîn bike ku însanê me hemû ji hebz û zîndana derkevin û Rebbil Alemîn bike ku dinya bibe biratî, aşîtî.